Di serî de em vê komcivînê li însanê ku çavê jin vekir, bawerî da jin, zanebûn di jin de ava kir û bû pişta herî esasî ya bingehîn ji bo jinê. Di serî de em vê komcivînê diyarî Rêber Apo dikin. Heman demê tevahî şehîdên ku canê xwe feda kirin ji bo em bikaribin komcivînekî wisa li dar bixînin, di serî de pêşengê wê şehîdê jin û tevahî şehîdên şoreşê em vê komcivînê diyarî wa hevala dikin. Civînekî wisa li paytexta ku DAIŞ xwe re ava kiribû, mekanê wê Reqa ye, em vê komcivînê eger li bajarekî wisa li dar dixînin, ev di serî de bersiva herî sereke ji bo zihniyeta dagirker e. Ku ew zihniyet jî di aqilê zilam de xwe bi cî kiriye, pergalekî rûniştiye, pergalekî xwe damezrandiye bi hezarên sala. Ji bo vêna wateya Reqa çi ye? Girîngahiya Reqa çi ye? Ji bo vêna em îro di mekanekî wisa de ku em ji dijminê dagirkerê însaniyetê re di şexsê DAIŞ û di tevahî zihniyeta zilamperest ya 7000 sal de em jê re dibêjin kî îro jin çavê xwe vedike. Îro jin dibe bersiv. Îro jin civînê xwe nê xweser li dar dixîne. Îro jin zanebûyîna xwe çêbûye. Îro jin jinekî ew îtaet nake. Jinekî bi îrade, jinekî bi zanist, jinekî serê xwe radike, jinekî ji hebûna xwe re, ji pêşeroja xwe re biryara jiyana xwe bi xwe dide.